Erê. Derê bijî zilamekî qesîs e seyda. Erê. Weta çê wê dibê wala xezûrê min gotiye ka Avê. pêçikî ji min re dagira ji avê. Ara Her re dirênî. Seyda vê de her re dirênî. Dedî dirênî ya dibin vêda diyar dînar e. Erê. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Bi erebiya ev jî bi kurdiya. Wateyê ku erebî bi tenê bê bê destmêj em nikarin rajinê da. Lê li derdora wê ma bi erebiya ev jî bi kurdiya. Wateyê ku erebî bi tenê bê bê destmêj em nikarin rajinê da. Lê li derdora wê meala wê jî ku erebî bi tenê bê bê destmêj em nikarin rajinê da. Lê li derdora wê meala wê jî. Hevalê Murad ana ev li mêja sibehê yanî xwarina paşî bê heta kengî ya heta ku di nav tarîtiya şevê de ew xeta spî ya fecrê derkevê heta hingî tê xwarin. Yanî îdî ev îmsaka ku Diyanet dibêjê ferqa wê û belkî 20 deqekek bila 20 deqa zah zah bila nîv saet hebê zêdetir nîne ha. Belê. Hevalê Muzaffer Xwedê ji te razî bî hevalê Mehmed Aleykum selam ve rehmetullahi ve berekat. Na ya êvara roj tam diçê ava mod bînî yanî belkî çend deqa bi ser de jî dikevê. Belê. Hevalê Bîlal kerem ka ê gol ser TikTokê kamera ji me re bişênin bila bişênin. Erê kerem kin. Bêmahevkirin gunaha. Xwedê Teala şîfayê jê re bişênê divê xaltî kamile nexweş ya Xwedê Teala selametiyê şîfayê jê re bişênê inşallah. Erê. Ev derzî hevalê Kamuran derzî rojiyê xira nakê. Ya derzî tu li dinanê xwe bidê dîsa rojî xira nabê. Wala ev jî disekinê. Na na ne TikTok disekinê ya min disekinê pê nelîza. Ew temam e. Ya pîreka bi hemle û pîreka ku şîr bidê zaroka xwe dikarê rojî negirê. Peyre wê qeza jî bikin û kefaretê xwe jî bidin. Hevalê Hekîm dibêje em her tim mêja xwe dikin û ez ji te re bêjim em xêra dikin, em mevlûda didin û dîsa jî îşê me lev rast nabe. Ya mezina tu wezîfa xwe tu bika, em wezîfa xwe divê ku em bikin, em taat û îbadetê xwe bikin, xwe ji heramiya dûr bikin, ew êdî Xwedê Teala wê kengî îşê me levênê, kengî lev nayênê ev Her tiştekî de xêrek heye Xwedê Teala bi her tiştî zanê. Erê belkî tişta ku tu dixwazê pêk nayê ê belkî gelek belayê dîn pêşa te bûna Xwedê Teala ji bo wa taat û îbadetê te û ji bo wa duayê te û ji bo wa sedeqê ku tu didê belana mestil pêşa te Xwedê Teala didê alîkî. Te ew sedeq ew xêr û sedeqe te nekiribana belkî belayê mestir hatibana pêşa te. Hûn nizanê yanî ew qenciya te vana naçê. Erê hevalê Hebîb gelek kes hene cenabetiyê nizanin ser xwe rakin ê em daîm em ê bêjin. Niyeta xwe wê bêjê ez bi niyetim cenabetiyê ser xwe rakim û avê bi xwe de bike tamam xilas. El gundê Kerboranê Xelîlayê mam. Gelê temaşevanan. Rabbê alemê bahsa van kafir û munafiqan ji me re dike. Dibê ya Muhammed fela tu'cibka emwaluhum wela ewladuhum. Suretê Tewbe ayeta 55 Divê malê wan û zarwê wan bila wilo jê nemêne ecêmayî. Ji wan nemêne ecêmayî, ji malê wa, ji zarwê wa, serweta wa, sinetê wa, zengîniya wa wilo zêde ji wan nemêne ecêmayî. Innema yuridullahu liyuazzibehum biha fil hayati dunya. Xwe Teala dixwaze bi vana di heyata dunyayê de ezab bide wa. Ve tezhaqa enfusuhum ve hum kafirun û li ser kufrê jî wê bimirin cezayê herî giranî di roja qiyametê wê Xwe Teala bide wa. Û van munafiqa ve yehlifune billahi innehum leminkum son dixwin bê em jî ji wen in. Lê wema hum minkum ewe na ji we na welakinhum qewmun yefruqun ew qewmekî wilo na ji we qut in. Nexêr hevalê Abdulkadir Bitcoinê pê emel neka. Bê girtin ji xwe zêde Bitcoin. Ya heval em qemerayê qebûl dikin çênabe ya. Çênabe. Çênabe. Ya dibê ez pora xwe dihilkim ya pora xwe nehilkim çima tu pora xwe dihilkê nexêr ya dev ji vî sinatî berda. Psikolojî kesê de ne ku însanê wilo hena. Erê hevalê Muzaffer li mêja Ayşayê çar katê ferz in û piştî wê jî du rikatê sinet ê ratîbetê bikin. Tamam ser çava hevalê Bîlal. Kerem kinê got qemera ji min re dişênin ser TikTokê bila bişênin. Hevalê Bot 47 û 47 alimê axir zaman. Ya alimê axir zaman wê bine Bel'em. Wê bine alimê neqenc. Çawa? Wê ayet ne Xwedê Teala diveşêrin, difroşin, di bedêla hinek menfiata dunyayê de. Ez ji te re bêjim li hesabê zalim û taxûta fetwa didin, wa ji xwe naxeydênin. Ji bo hinek menfîetê dunyewî ser wa qut nebe. Exleb wilo ne. Lê kêm yanî hinek alim hene ku heqîqî warisê pêxember in û mîrasa pêxember hemîkî dibêjin. Yanî ayet û hedîsa sansor nakin, meqes nakin, ambargo nadêne serê wan. Ya insanek dinanê xwe hilkê rojî xira nabê lê wextê ku zanibê dî ew xwîn wê herê xwînê wê ji dinanê wî werê wê derbasî qirka wî bibê aydî hingî wê xira dibê. Ya tu hevalê lewend Tu pora xwe biçênê, porê biçênê ne guneha. Ev testa koronayê divê ma rojiyê xira dikê an na. Testa koronayê ya wî dî çilo çê dibe ka wê ji min e bêjin. Heke tiştekî dikine bêhvila wa da. Ha got tiştekî têxine bêhvila wa da rojiyê xira dibe. Ya insan zerarê bidê bedena xwe guneha. Tamam. Ê tu pora xwe dihilkê, ê ma zerarê nadê xwe, tu eziyetê nadê xwe, tu çima pora xwe dihilkî? Ya pora xwe nehilkê ya xwe Teala ew por xweşik daye te, yanî çima tê hilkê ya tê zerarê bidê xwe. Erê, pora xwe dihilkî. Nexêr. Mo zirarê nedê bedena xwe. Erê. Hay hay. ايه؟ لا والله دست xwe teslim dikim. Hevalê Yehya dibê min deynê min li hinekî ne min pera dane hineka ma zekat lê dikeve yan na belê zekat lê dikeve. Ev hevalê Fero. Ji kalikiyê silav û lê ser çavar ehlen we sehlen kî ye ev hevalê Fero ji kalikiyê xwezî me tu nas kiribana ser çavar ehlen we sehlen Firat hevalê Firat Qral 21 Fero. Gotiye ji kalikiyê aleykum selam ser çavar e kalikiyê gundê me yî diduwa ya Erê Xwedê Teala xêra we qebûl kê Xwedê ji we razî bê. Zehf xizmet ji me re kirina di feqehtiyê de tayînê me dane me Xwedê xêra we qebûl bike. Erê ew jî înşellah şirîkê xizmet ji me re kirina di feqehtiyê de tayînê me dane me Xwedê xêra we qebûl bike. Erê ew jî înşellah şirîkê vê xwendina ku em dixwînin û van dersê ku em bidin û va weazê ku em bikin înşellah ew jî şirîkê wê xêrê ne. Lê ev bot 47 û 47 min nas nekir. Aleyküm selam ew me nas dikin em wî nas nakin qusirê nemêzin wela. Yani namine xerîb û xwe dikin êdî kes we nas nake. Ê min navê min çi bê ewa. Navê min di nav millet de jî û di kîmlikê de jî û di Facebookê de û di TikTokê de di YouTubeê de di Instagramê de di hemû adem mala Abdullah Kurdî. Mala Abdullah Kurdî Xelîla ji gundê Xelîla ma Ez navine xerîb xwe venakim. Bê navê min çi ye ew a. Tiştekî min î bi dizî filan û bêvanî a kêfa min nayê ku ez navê dizî bi xwe bikim. Bêya bot kê sadece te taqîb dike. Ha Xwedê jê razî be. Ha. Ay ay. Ya hevalê Serok gotiye tornê Mehmet Zekî Atmaca Seyda. Ha hevalê Firat. Ser çavar ehlen we sehlen îdî min tu nas kirî. Erê neviyê xalê Zekî Xwedê jê razî bê û xalê Qasim Xwedê Teala xêra wa tev de qebûl kê Xwedê Teala înşellah rehma xwe xalê Qasim û hemû tayîn cihê me bikê Xwedê Teala cihê wa bikê cennet. Erê me zaf tayînê wa xwarina û me zaf Seyda gotiye me re tab dîtina. Ez îşê giran dikim, ez nekim, ez ê birçî me ma rojî sal min sal. Ya birçî namênê heyrana çavê te. Ya kiyê birçî mênê vî zemanî? Ya tu nayê wê dereca ku tu birçî mênê. Erê. Ya ev leyîstika popçî mopçî ya tiştekî pûç e. Çima tê zemanê xwe lê derbas kî? Weke esrarê weke eroînê ya. Ne heram e Seyda. Belê wela zemanê te wextê te hemî ket bî. Heram e Seyda. Ha belê. Çinar. Zêrker çinar. Bila kerem kê werê weşana zindî. Maşallah taqîpçiyê wî jî zaf in ya. Yê çinar. Erê weşan kerem ka kamera xwe canî yayına xwe. Nasıl takipçi niye? Belê belê. 457 No. Canê Seyda Furqan İnci wa Vahdan. Kanî kanî. Kêl 142 000. Çınar 47 hefte şey. No no. Zêrker he. Zêrker. Belê kerem ke çinar zêrker. Ava hat. Em ê qebûl bikin. Selam aleykum Xalê Seyda. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Ev qat canına yine te de nehatid bînê meze meze meze. Hemû Maşallah maşallah Xwedê jî ha. Meme meme. maşallah. Xalê Xwedê ji we razî bê. Xalê Seyda Selam civatê Xwedê ji razî bê. Belê ser çava kerem bin pirsê xwe bikin. Soriya ji min nekin pirsa ji min bikin. Min got Ê beşa. pirsa ji min bikin soriya ji min nekin pirsa bikin. Xalê Seyda merhaba ji te re. Wey merhaban ve sahlen kerem kin. İlk sorumuz Xalê Hoca Allahu Teala'nın emirlerini peygamberlere kim bildirir? Emr û fermanê Allah Teala ku radigihêne ji pêxembera re ew melaîketê ku wezîfedarê bi wehyê ya jê digotin Cebraîl. Xwedê Teala ji Cebraîl re dibêje Cebraîl jî wehyê têne ji pêxember re ji pêxember re dixwêne û dibêje. Xalê Seyda ikinci soru. Sorwa pirsa diduwa. Helal bir para abdest al. Kerem kin. Çû çima çû? Belê ew zilamê ku bi çi zilamê çi pîrek bê ew îdîa. Ev xwe jî teqlîdekî qumare ya. Ê li mîlî piyango bê ev lêstokê hespa tê hespa dibê at ya rişî. Super toto ev super loto ev îdîa evane hemû teqlîdê qumarê ne. Heram e guneh pîs e ji sinetê şeytan e. Fêm bû gelî temaşevana. Ya tu zikata xwe bi banqê bi postê tu bişênê ser hesabê yekî dî çê dibe yanî ne guneha. Hevalekî gotiye ku hejêkirin yanî kurik û keçik hej hevdû bikin ma guneha an na. Ya zewac di îslamê de Sunneta Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê ku kur û keç bizewicin. Kur bêzewac nemênê, keç bêzewac nemênê. Ê heta ku pev re bizewicin dibê ku hej hevdû bikin. Tamam bila hej hevdû bikin. Lê belê ew hejêkirin dibê ku di nav sînorê helaliyê de bê. Yanî were nîkahkirin û hej hevdû bikin. Bê nîkah, bê heyvekê, de heyva, salekê em ê wilo hej hevdû bikin, bi hevdû re xeber din. Masaja jevre şêrên û li ser WhatsAppê hevdû bînin û li sûka, li parqa, li pastaxana, li vir û dera dinê em ê bi hev re gezmaxê bikin û bigerin û destê me peva ev çê nabe, ev haram e, ev zina ye, ev hezkirina wilo Îslam wê qebûl nake. Seyda yekî gotiya ev sê caran vê pirsê ji te dikim, Yekî ku li mêj neke û xêra bide ma qebûl dibin. Erê li mêj neke û ji xwe re xêra bike qebûl dibe çima qebûl nake? Yanî li mêj dike yan li mêj nake gunhên mêja wî stûdê ya. Lê ji xwe re xêra dike sedeqa dide zikatê dide ewana qebûl dibin. Erê. Ya insanekî bi rojî bê pora xwe karê berber herê pora xwe bixusênê, riha xwe bixusênê, mûyê laşê xwe jêkê, neynokê xwe jêkê, rojî xira nabe yanî. Erê. Bo xwîn laşê me were çêda? Xwîn ji laşê xwe berdê ji bo tehlîla rojî xira nabe yanî. Ji bo çi jî yanî xwîn ji laşê wî werê. Ma pîjek di laşê wî re herê. Seyda. Suretê Beqere ayeta 62 kamê mêzênin. Seyda. Belê. Ez ê pirsekekê bêje. Bêje kirim kam. Pîrek herê lazerê Seyda. Ewretê xwe paş û pêş bidê lazerê Seyda. Belê. Biqelê. Belê. Mêzêna. Pîreka ku herê lazerê. Ev jî Seyda ev jî. Mesela dibê zilamê min dibê naxwazim tê vî şikilî bê wan wa. Tamam. Biqelê. Tamam ser çavan. Ana pîrek xwe paqij bike. Mûyê laşê xwe jêkê xwe paqij bike ji mêrê xwe re baş e. Xêr e, ne guneh e. Lê belê bila ew xwe paqij bike mûyê xwe jêkê. Herê lazerê cem pîrekekê yan cem zilamekî welew ew quafêr pîrek jî bê. Ew ê ku ew pîreka ku lazerê dike welew pîrek lazerê bike xwe rût bike ji pêr wê pîrekê ve û ew pîrek ewretê wê navbera kabok û navikê navbera çok û navika wê dîzle gobeka rastî ku bibînê xwe lê rût bike heram e guneh e. Pîrek jî li cem pîrekê xwe rût bike heram e guneh e. Tamam, xwe paqij bike, mûyê laşê xwe jêke. Tu bi sinetekî xwe jêke. Tu çawa herê ewretê xwe navbera kabok û navikê û ewretê Haram e guneh e. Gelê temaşevana. Ya tu bi rojî bê tu derziya li xwe bidê. Ya hevalê Silhedîno ne dawetê me kurmanca tenê da, li hemû devera zilam û pîrek di nav hev de direqisin û êdî va qiyafetê fehş û çepel û pîs û nîvtazî bi hev re direqisin ev heram e guneh e. Divê ku zilam deverekê û pîrek deverekê bireqisin. Ya û dev ji daweta berda û pîrek di nav hev de programê wa ê eylencê ê dansê dansoza li pavyona li dîskota li bar û pavyon û li pîlaja li hemû deverê yanî heya û fêtî û edeb û terbiyê nemaye. Seyda hevalek bêje ciya min a seqet a û wekî hûn serê wê diçûn û laşê wê temîz dikin û ma guneh a na. Na ne guneh a. Ya însanekî seqet bê nexweş bê li erdê bê yek xizmeta wê bike û wê bişwê ne guneh e yanî. Lê bilê heta ji bawerê mimkun bê bila ewret î nixumandî bê. Seyda ev çend car pirsêt bê qadin ma pîrek şîrê xwe bifroşê febrîqê. Çilo ya pîrek şîrê xwe bifroşê. Şîrê çêleka Seyda şîrê çêleka dît erebe tê vada digere ya. Ya behsa şîrê xwe dike. Ne şîrê xwe lo şîrê heywenî çilo şîrê xwe firoş ma çiya ma. Olmaz belkî jê çekî. No no. Şîrê çî kiye Seyda? A normal şîrê çêleka we te dît. Ya vezina. Li gund difiroş. Ana Nana pîrekê ku şîr difiroşin ji bo xelk bikirin zarokê xwe re. Yanî zarokê wa şîr ev ya bikêr nayê ji bo çi? Ava êdî kî şîrê kêt xwe peyrê bina xwe birayê hevî şîr falan êdî kes kesî nas nake wê bi hevdû re bizewicin ev kêr nayê yanî. Hevalê Mardînî Ji bo îba diyarê te male te ava. Xwedê ji te razî bê. Ya hevalekî gotiya em li İngiltere ne, em rojî digirin. Lê belê halo em derdikevine derve tu bikê nekê pîrekê rot û tazî çavê me bi dikevin ma çawa ye. Ya rojî xira nabê. Bi riza xwe bi xwesteka xwe li wan nemêzêne, bê hemdî te mecbûrî çavê te kete ser wa tu pê guneka nabê. Ya ne li İngiltere tenê ferqa Van welatê ma here Stenbolê, Enqera, Îzmîrê, Bodrumê, Marmarîsê, Muğlayê, heta were Batmanê, Diyarbekirê, Mêrdînê, heta bi nava gundê ma ferqa hemû devera jem nîne weke hev in. Hemû qiyafet, hemû tayt, hemû cilê teng, hemî rot û tazî, hemî mînî etek. Ji xwe îdî here Marmarîsê, Bodrumê, here Antalya, here Îzmîrê heywan in, weke heywana rût û tazî ne. Na wela heywan narûtin. Ew kej û hiriya wa li ser wa ye. Heywan, bizin, mih, hiriya wa, keja wa li ser wa ye ya. Avana îdî ji heywana jî bêtir xwe rût dikin. Ya mo here sûka Midyatê. Here sûka Midyatê ferqa wê dirê û Avrupa jeb tune ye. Eh, pîrekê rût û tazî. Miniyetek. Di nîvê zistanî de av miniyetek niya. Got Xwedê Teala emir kirbana. Got Qur'anê de Xwedê Teala emir kirbana got bana bila pîrek xwe miniyetek bikin di zistanî de. Cilê germ li xwe nekin. Pîrek gere mînî etek bin û wa gorê tenik bila li xwe bikin. Wa pîreka hemûa yê ne misliman yê gotbane yaw di vê sermayê de wala em nikarin va cilê wilo rot û tazî li xwe bikin. Çawa yaw Xwedê ji me re gotiya di vê zistanê de di vê seqemê de yaw di nava seqemê de berfe li erdê ya qeşa ya. Tu dimêzênê nava sûkê welatê misilmana pîreka rot û tazî mînî etek û goreke tenik weke pelka çixarê na wala pela çixarê jê stûrtir a. Wa gorê wilo tenik lê ya. Gore jî hinek li ser nîne di wê zistanê de di wê sermayê de. Got Xwedê got bana wilo bikin wilo nedikirin. Kerem ka hevalê zêrker Çinar zêrker hat û çû çima hûn çûn pirsê xwe nekin. Heval bilê heval kerem ka xêr hatî. Na na na. Selamun aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi berekatuhu. Nasılsın amca? Bere bixêr hatî. Xêra Xwedê li te be xalo nasılsın? Baş sen nasılsın? Vallahi iyidir hamdolsun. Sen nerelisin? Aa, ji Mardînê me, Mêrdîn, bajarê Mêrdînê. Tu ji ku de yî? Ez jî li Urfê me, serçavê me. Serçavê tu ji ku de yî? Urfayê? Çito? Dengê te xweş nayê. Dengê te jî xweş nayê, min fehm nekir. Te got çi? Dengê te nayê. Binê li vir çi ez dikin? Dengê te nayê. Tu xocey xalo. Wala deng nayê. Çi nîne sêde tu. Ji bo ku ne berhe sêde ev der çi nîne sêde tu. Ji bo ku ne berhe sêde ev der ji berhê nayê hesêbê. Mehzûratê nîne tu herac nîne tu gune nîne. Belê. Zeynep kerem ka pirsa xwe bika. Wala ez nizanim yani Pêxember aleyhi selam meha Şabanê hemû rojî girtiye negirtiye ez vê dê nizanim. Na li bîra min e. Negirtiye seyda. Va negirtiye. Belê va hevalekî me dibêje bê negirtiye. Ji xeynî heyva Remezanê seyda. Hevalê Martîno. Hevalê Martîn belê were TikTokê weşana zindî veke. Maşallah êgo şiyandine ji min re qemera. Di Facebookê de şiyandine lê belê çê nabê. Qebûl nabê nizam çima. Facebook çê nabê ya. Yekî gotin kolonyalı parfum kullanmak caiz mi seyda? Parfuma kolonya ya go alkol di nav de hebê ne baş. Seyda gurba mezhebê Henîfiya ji bo ku alkol difûrê diçê seyda caiz e seyda. Wa. Belê. Tamam hevalê Martîn were were TikTokê de qemera ji min re bişêne. Mahir ji Parîsê ser çavara en Hesen. Ya hevalê Hecî ca dibê dengê azanê nayê me em avê bixwin ma guneh an na. Ya dengê azanê nayê te ma saeta te nîna ma teqwîm mala te tune li teqwîmê mêzêna. Saeta îmsakê kengî ya. Li teqwîmê mêzêna. Û li saetê mêzêna. Hevalê Martîn. Wara TikTokê. Heval tu alkolê vexwî welew tu serxweş nebê jî heram e guneh e. Tişta ku zehfê wê serxweşiyê çê bike hindikê wê jî heram e guneh e. Tu tilopekê jî vexwî guneh e. Ya mezin heval. Hevalê Dogan gotiya Quran behsa gelek tişta dike. Çima naxwe Misliman wa sineta çê nakin? Ma ka dewletê Mislimana ka hene heta ku çê bikin. Nînin kî dewletê Mislimana. Ev yek. Ya di duwa. Peqlewe çê dibê? Peqlewe. Hevîra. Şerbeta şîranî ya, tawaş, yax û heger gwîz, heger fistiq, heger ew tê de ne. Ê de heydê ka çêke çima tu çênakî? Got tu ne hostayê bê te xwe ne elman bî de tu nikarî çêkî. Tamîra ereba de heydê çêke, tamîra klîmaya. Hinek xwe diemîne tamîra klîma, hinek xwe diemîne ya ereba, hinek xwe diemîne sewaqê. Ê de tu jî te xwe ne elman bê sinetekî tê çilo xwe elmênê? Tu xwe neemînî tu nizanî. Wekî dî ka dewleta Mislimana ma heye? Dewletê Mislimana nînin kî? Ha. Ya vêga rojiya yanî niyeta rojiyê ji mexrebê dest pê dike hema gota fitara xwe kir. Ji mexrebê dest pê dike heta li mêja sibehî. Heta îmsakê. Ew yekî behsa Beqera 62 kiribû, sûretê Beqera ayeta 62. Ka mêzêna behsa çi dikin? Xêra wî em ê ne bîra xwe. Aha, xêra xwe derî bigira. Ew ê got pirsiya niyeta wî nizam çi ya. Ya Allah. Belê hevalê Farûq, Rebbê alemê hemû guneha efû dikê. Gunehê te çiqas zehf jî bin, na bela erd û azmana tije jî kiribê. Gava tu samîmî tewbe bikê tu poşiman bê tu bê ez poşiman im xwezî ku ev guneh min nekiribana, Xwedê Teala hemû efû dikê. Mesela ev sûretê Beqera ayeta 62 a ka ew hevalê ku pirsî li vir a ne li vir a. Hevalekî pirsî bû gotibû ayeta Beqera sûretê Beqera ayeta 62 a. Ka heke li vir bê mesajekê binivîsêne ji me re di Facebookê de. Ya hevalê Latîf dibê testa koronayê li me dikin tişna bêhbila me re dikin ma çawa ye rojî xira dibê. Ya meja terewîha hevalê Fuat. Meja terewîha dikarê dikarê heşta jî bike dikarê deha jî bike hema dikarê. Ya meze di va TikToka de hineke fehş û çepal û pîs hene. Zilam in lê xwe weke jinika lê dikin. Jinik in xwe weke zilama lê dikin. Laneta Xwedê li va ye. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê laneta Xwedê li wî zilamî bê ku xwe weke pîreka bikê. Laneta Xwedê li wê pîrekê bikê ku xwe weke zilama bikê. Hevalê Martîn were TikTokê navê te TikTokê de çi ya? Were TikTokê. Xêra xwe wilo du cara ser hev telîka xwe li ekranê bidin. Evanê TikTokê. Du cara wilo ser hev gelek cara telîka xwe li ekrana telefonê bidin. Meqena temaşevanê me zêde bê. Ya hevalê Silhedîno te perê xwe li Bitcoinê te razand min jê bikişêne. Ew ê ku zêde jî hatine serê wa jî derxe ji wa re nehêle bila ji wa re nemênin û bes bikeve tê de tewbe bike. Hevalê Martîn navê te TikTokê de çi ye? Hevalê Martîn were TikTokê de mesajê binivîsêne. Tamam hevalê Martîn min tu dîtî. Muhammed Martîn. Canlı yayına xwe veka. Ava min tu şopandî. Canlı yayına xwe veka. Sebebê Xwedê çima şeytan hiş texaliya wî bişkînê gawa got herin sicûdê ji Adem re. Ya Xwedê Teala wî serbest kir. Karîbû herî jî karîbû neçe jî Xwedê Teala. Neka kîna hevalê Martîn. Yekta ji Almanya aleykum selam. Telîka xwe du cara ser hev le kirane telefonê bidin gelî temaşevana. Ya jin û mêr piştî fitarê îdî heta mêja sibê liv helal in. Aşiya koronayê rojiyê xira nakî. Me beriya tewsiye nakim aşiya koronayê li xwe nedin. Ava heval miştere şiyan Muhammed Martî. Seyda pê kum wa hevdu biravêne bizewicin ma guna. Belê kerem ke heval. Seyda şev baş merhaba ji te re. Merhaba ahlen ve sahlen. Seyda ji ber gotam qebûl kirin ez gelekî memnûn bûm. Em devamlî dehsênim li weşanê tê hindî. Ez gelekî jî pê pê kêfxweş im. Ser çavara ahlen ve sahlen. Di Facebookê de çênabe ku deh abone ez kuro nakim di Facebookê de çênabe canlı yayın em bi hev re bikin. Xelk şênê jî qebûl nabe nizanim. Antindel Facebookê de jî çêdibe lê hinek gerek te eyarê wa eyar bike kî ji bo ku dikaribê. Ez jê fêm nakim. Ez kuro nakim ez dora wê a lê xebatî min jî min jê fêm nekir. Erê ew hinekî gerek wilo bê. Xwedên Seyda em li va dera rojî digirin û mecbûrî jî em derdikevin malûma Erê. naşixulin mehê Ramazanê em li mal in lê em derdikevine derve em diçina markêta em ji te re bêjin malûma ihtiyacîkek çêdibe. Wilo li derve biçekî nebaşî. Nedurustî heye em bi çavê xwe Rast e. Ya ana bi riza xwe bi xwesteka xwe bi xwesteka xwe ne li wan nemêzênî lê bê riza xwe bê xwestina te mecbûrî çavê te çû ser wa tu bi çav wa ketî ne guneha. Ma çê nabe tu çavê xwe bigirî û tu bi birê ve herê. Wilo çê nabe Belê seyda. bi xwesteka xwe lê nemêzêna wekî dî ne herame ne guneha. Geçe. Ya fitarê çi? Seyda li cem ma wextê got dibe fitar te dî em li ser telefona fitarê li ser application em taqîb dikin te dî ji xwe mala nîna. Li cem me biçekî hê rehnika. Wilo em hinekî dereng dimênin em nafitirin. Em hinekî nîm saetekê piştî mala bang didê piştî re em difitirin. Ew çawa yên Seyda? Ya bila rehnî bê. Ana roj Gowin dabû roj. Ha vêga niha Seyda cema wextê fitarê ya û hewa ha halo ya. Ya tu rojê dibînê nabînê. Ha wextê fitarê cema nîm saetek maya hê hewa ha halo hê bi dera me hê wîya rehnika. Ya bila bê ana roj xuyaye ne xuyaye roj el derve ne el derve roj. Xwedê rojê Seyda em nabînin zaney mesela çi car li vir te dî carna wilo ewra carna roj hê nîro xuya nake. Ew Ê ma ma ana li wê dilê li înternetê de nabêje li wî bajarê we roj li çenda wina dibe. Belê dibêje te dî applicationê vê dê ev cemaet memetê Misirmanayê Pakîstaniya hena yê Tirka hena. Applicationê hemû dibêje dibê dibê lê wilo te dî dilê me narûnê. Ya ana li wê dilê roj li çenda çi ava înternet bêje çi roj li çenda çi ava. Xwedê li 8 û 20 deqa wan bawer dikim çi ava. Tamam li 8 û 20 deqa ê vaye derbas bûya. Ne saetê me we aram me we de du saet ferq hene. Ha. Erê. Ha naxwe heşt hê maye niha erê rast e du saet ferq hene. Erê. Niha li Bedirê saet tê deha. Ha. Naxwe li cem li cem we niha saet çend a? Tê heşta. Ha tê heşta. Naxwe 20 deqî dî bifitirin. Erê bine xwe li gorayê çi Bêjem piçekî dereng menin carna em dibla lo tam em lê me rehet. Na na dereng nemêna. Dereng nemêna. Hema goroş çû ava. Erê goroş çû ava hema bifitire. Dereng nemêna. Na em pê ad nabin elhamdulillah yanî got na guneh bê em ji xwe re dimênin dilê me. Ne mo adiz ne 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 got mo mo adiz nebêjî ya sünnet ew e got mo zû bifitirê. Got tu zanibê roj winda bû ecele bifitira. Belê seyda. Rahmet rahmet dê bavê ta. Tişkûnê aslê xwe tişkûnê. Bi eslê xwe denganî ma. Lê Way ser çavan miletê mal delavê qentirê dibêjin jê re gundê Hentexiya delavê qentirê. Em delav qentirî na û ser çavan. Te diye Ê te çima navê xwe kiriye Martîno? Go. Li ser Facebook Ha te çima navê xwe kiriye Martîn? Martîn mana wê çi ye? Martîn. Seyda navê min li ser Facebookê wilo bû. Facebooka min yeke gelekî kevn e ji ber ku min xira nekir hema wilo maye. Ji ber wê yeke mî û ya duê jî li vê dê carna min îşna Facebookê dikin. Te dî wextê ku min navê min navê min bi xwe Mihemed Emîn e. Wextê ku li ser navê xwe dikim te dît îşê me nameşê. Vê wextê ku li ser vî navî me bêtir zû dimeşênin. Hema wilo dem neguher. Martin ma çi nava Martin? Xwedê Martin Mana Martin çi ye? Mana wê çi ye? Yani navê mehekê vê dê tê gotin. Ha, belê belê tu ji navê. Ne tiştekî xirab e lê wilo te dî îşê me pê dimeşe carna li ser wêne alişverişê dikim wilo li ser tiştê. Belê belê belê. Bêhtir Erê vî hevalê Abdulsamed Nurullah Abdulsamed ji me re hema qelba dişêrî malata heval Xwedê ji te razî be Abdulsamedê Bora. Ser çavara me xanetî. Û teydayeke dî jî berî rojiyê me hinekî xêrin dan hem me xêra bi xêra xwe û hem jî me berî rojê berî rojê bi çendekî me dan me li Nisêbînê dan. Baş e, Xwedê xêra we qebûl ke. Ew na yanî qebûl dibin na em ne li wir bûn malima me nedît. Belê çima inşallah wê qebûl bike çima qebûl nabe. Me re bida. Çi du sewal sê sewala. Belê qebûl dibê. Xwedê Teala qebûl ke inşallah. De baş rehmet lê bavê te xweş te Bilal Seyda negrim belkî carê re dî pirs newajî hebin. Mênet xêra xweşiyê Xwedê ji te razî bê ser çavar. Oxur bê ji te re. Ser çavar hatî. Oxur bê. Divê wextê ku em rojî nedigirin me genim dida ma em pera bidin çilo çê dibê pera belê 25 milyona pera bida. 25 milyona pera bida baş. Belê. Hevalê Nîhat Xwedê ji te razî bê. Heval Fullah ji me neçêtirin, heke ji te çêtirin. Îcar nizam. Tamam. Elhamdülillah Müslüman in. Baweriya me bi hemû pêxembera heye. Em bi Îsa pêxember jî bawer dikin û bi Mûsa pêxember jî bawer dikin û pêxemberê herî dawî Muhammed jî bawer dikin. Tamam. Em baweriya me bi hemû pêxembera heye. Ewan fileha filehê got Îsa kirine kurê Xuda û kirine Xuda û Muhammed ji binî qebûl nakin, ew ji me ne çêtir in. Heke ji te çêtir bin îdî tu ne Misliman bî me ne çi ji te ya. Ew fileh belkî ji te çêtir bin ji me ne çêtir in. Ha. Belê gelê temaşevanan em ê li vê dê Facebookê bi dawî bikin mala we tev de ava. Bimîne di xêr û xweşiyê de. A ku ew êzîdî bê rast e, Filah jî êzîdiya çêtir in. Çima? Baweriya Filah heme bi Încîlê heye. Încîl kitaba Allah Teala ye. Baweriya we bi Îsa pêxember dibê heye. Yanî her çiqa Îsa heqaretê lê dikin jî dikine Xuda yan dikine kurê Xwedê. Dîsa Filah xwedî kitab in. Filah ji vanê bê kitab gelekî çêtir in. Filah û Yehûdî çêtir in. Yani ve yani. Bajarê Mêrdînê Dînemêr in, dînemêr. Tamam torî ne torî. Erê erê gel temaşevana. Me asrê xwe înkar nekiriye. Tamam. Em Kurd in. û em Musulman in. Em Kurd kurê Kurdan e û em Musulman in elhamdülillah. Fêm bû? Me aslê xwe înkar nekiriya. Got min aslê xwe înkar kiribane min bi kurdî min weaz nedikir weşana zindî min bi kurdî çê nedikir. Min jî min ê weke hineka min ê her tim bi tirkî kiribana. Ez kurd im. Evanê got dawa kurdîtiyê dikin bi qasî min ne kurd in. Ez ji wan kurdtir im. Evanê got dawa kurdîtiyê dikin bi kurdî nizanin. Di malê de bi zarokê xwe re bi jina xwe re Bi tirkî diştexilin. Nizanin di kelîma peve bikin bi kurdî. Ez ji wa kurdtir im. Fêm bû? Ez ewil zimanê xwe dizanim, peyre va zimanê dî zanim. Hemû ziman ayetê Allah Teala ne. Hevalê Muhemmedê Mêrdînî ji bajarê Kevên heta Xelîlayê silav lê ji me re rêkirine. Xuda jê razî bê. Em jî ji Xelîlayê heta bajarê Kevin ji we re silav alê dikin. Rê dikin ser çavare. Ehlen we sehlen. Hazreti Îsa sax e. Yanî Xwe Teala wî bi saxîtî hilda cem xwe lê êdî saxbûna wî ne weke saxbûna me ye. Bi şiklekî dî yanî bi çi awayî sax em wê dê nizanin. Ji Kanaryayê silav û rê ser çavaran û sehlen. Kerem kinên ku kamerayê bişên bila bişên. Hevalê Zibêr gotiye mala ma tu çi dikê baş in canê di sax bê. Neştan Hevalekî gotiye ma şêxê te kiya? Ez ti girêdayî bi şêxa ve nînim yanî. Ya alimê ku xizmeta İslamê bike em hecê dikin. Ku xizmeta İslamê bike û ilm û İslamê teblîg bike em jê hez dikin. Lê alwa ne girêdayî bi şêxa ve ma. Belki bi Arabî nivîstiye. Ha ne xwend kan. Belê hevalê gotiye ma çixare rojiyê xira dikin ne belê. Hevalê Arslanê Bedo ji Bismilê aleykum selam ser çavana. Ji Antalyayê ji ser çavana sana. Bismil. Dibê Dişa min li mêj nake lê rojî digire. Ma qebûl dibe yan ne? Belê qebûl dibe yanî. Hevalê Recep Gunduz ji Bismilê ser çavara. Ji girê sîra silav û rê ser çavara Xwedê ji wan razî bê. Ya ferq nake tu mewlida xwe kengî bidê bide. Hevalê Kendal. Kerem ka. A hevala kamera bişêne weşana xwe zindî veke lê taqîpçiyê te hezar nebin tu nikarî werê. Nexweşerê nemezine tu nikarî werê. Ê? Niye. Erê taqîpçiyê te ne hezar in. Hevalê Zana. Ji midyatê ser çavan û sena. Zana. Ji midyatê ser çavan û sena. Ji helexê midyatê ser çavan û sena. Gelî temaşevana. Kerem kin pirsê xwe binivîsênin. İmam Hoş bonî forsê telefoneka Telefona baha yani wextê ku ihtiyaç pê nebê ev telefonê dî jî eynî wezîfê dibînin. Wextê ku piştî eynî wezîfê dibînê û te herî israfekê bidê yani tê çima dibînê. Ha îşekî te heye ne bi wê telefonê bê naqedê. Ew îş ancak bi wê telefonê biqedê. Ew özellik di wir de heye ê naxwe bikire tişt nabê. Estetika BMW. Hevalê Berzan feqê Sêdê Amal Nuseddîn ser çavar aleykum selam ehlen ve sehlen. Ew bêhbila xwe emeliyat bike. Heger xwe her bê biyazê rast bikim tişina bê. Lê wekî dî bila pê nelîzê. Ya heval em ê bê Xuda jî bi kurmancî Xuda ye û bi hemû zimana Allah. Em ê bê Allah jî û em ê bê Xuda jî. Yani ji navê Allah çima yani em aciz em nebêjin. Ya Allah bi hemû zimana orijinal Allah bi hemû zimana ye. Îdî her zimanekî dî Xuda. Mesela hinek bê Homa, hinek bê Yezdan. Lê Allah divê ku werê gotin. Allah jî werê gotin. Ev seyda ev keşke goçina atletîzmê seyda. Bazdarê xwe rû pûrû dikin. Mesela seyda ev wî şekilde. Seyda hevalê Zubeyr 72 47 bê me yayînê. Keşke 13 salî de seyda. Me lê seyda vî şekilî xwe rû dikin û çina bazdanê wan. Çawa seyda? Pîs e ya fehş çepal pîs. Me de keçikê 13 14 salî diçine sîporê diçine atletîzmê. Ha ji te re bêjim diçina nizam çi ana naxwazim fotoğrafê waşanê we bikim hûn dibînin. Diçina voleybolê diçina dansê diçina jîmnastîkê û rot û tazî bi wa kîlotk û mîlotka xwe rot û tazî dikin ev ya îslam vê qebûl nake heram e guneh e temam. Û meelmê wa yê ku dersê yê bedenê eğîtîmê ku dersê dê wa teknîk dinek torê wa yê bê çi ya ew zilam a. Ya ev qît yanî wî dî wa qîzê xama ew qîza 18 salî 20 salî û wî cilê teng û rût ji pêr ve wî dî her hereketa dikin û sîporê dikin û baz didin yanî çawa êdî yanî şehwet û îşteha wa naçe ser hev zinayê dikin bila kes nebê zinayê nakin virra. Bak kurê Harbînin oğluya tî Şikrî Seyda. Hevalê Şikrî kurê Harbî kerem ka were kas te bînim ser çava ehlen we sehlen wê rojê me got were tu nehatî çê nebû. Tamam kerem ka. Ya bila pîrek xwe soba bikê. Lê ji pêr zilama va bila xwe soba nekê. Heke xwe ji pêr pîreka ve xwe soba kir jî bila na wilo navbera kabok û navka wê bila xuya nekê. Hevalê kurê herbî. Ne kerem ka. Em li benda te ne. Bila kurê herbî jî were îda me navberekê. Yek yek dibêje ez dixwazim bêvrama amazma dixwazim herim çekî piştim lan welata xwe çekî rehsiz bî. Na na bêxwedê tu çilo çê kiriye wilo xweşika. Bêvra ta mezin bê mezinatî li te tê. A piçûk bê piçûk her Xwedê Teala bi Ame mala merheba ji te re. Merhaba ahlen ve sehlen me bê ewil esselamu aleykum. Aleykum esselam rahmetullahi berekat. Çawa ya me mala tu baş î? Baş in canê we sax bin hûn çawa nin? Ê wala Xwedê ji te razî be. Ame mala Xwedê pirs nema û me gazê wa pirsa cî ji te kim hema dê min de nem. Baş e tu çawa ka hevalê Şikrî tu çawa nî tu baş î cana dinê te guazê êm û çê nebû. Erê ne dikşan telefon ne dikşan. Ame mala gazê pirsa. Hûn el kû dêne hûn el qehwe. Abûn el qehwane hûn el kû dêne. Wala amo em yazîxanê ne. Ha de baş e baş e. Erê. Min got amo em ê pirsa min got ez ê pirsa xwe bêjim em îro teksî de şixulin. Malûm ama bi rojî ne. Ê. Vêca îşçî ne meha ne mesanî xwarinê çêdikin didine îşçiya. Xwarinê didine îşçiya pekî em jî însan in malûm em jî dilê me jî çi em jî naxwin vêca wê dî dixwin. Ji bo vê nakê çi şîre Wala yanî. Wala zanî ana ew ê ku rojî nagirin bê mazeret ti mazereta wa tune û rojî nagirin ew pê gunehkar dibin ev yek. Erê. Û ew ê ew xizmeta wa xwarinê têne ber destê wa ji wa re xwarinê çêkin ew jî şirîkê wî gunhîne ev dido. Şirîkê wî gunhîne newra amo. Belê ê ku xwarinê ji wa re amade bike xwarinê ji wa re hazir bike ew jî şirîkê wî gunhîne. Min got hûn şirîkê vî gunhî ne digot ya Belê. got îşçî ne dibê em berçî ne dibê em harû ne min got em jî bi rojî ne hûn çê dikin bêhnayê tê me em dişuxulin Na em jî wala. em jî çîk dibin. Na. Bav û kalê me ka ji bavê xwe kalê xwe bipirsin di kelkela havînî de di temûz û tebaxê de paleyî dikirin û rojiya xwe jî digirtin. Çilo çi? Erê. Vêce vêce xwarinê çê dikin min digot min digot hûn şirîk in û hûn hûn şirîkê vê îşî ne bê çawa hûn xwarinê dine va îşçiya hûn wa jî dikine guneha de û wê got aşçî jî guna Erê. guneha dike û yê dî jî guneha dike Demek. dona ya Na wala jî şirîkê wî gunî ye. Ku ame mala ez ê pirseke dî jî ji te kim. Îro yekî rojiyê bixwe keferetayî çi ya? Yaw insanekî insanekî ku rojî negirtibe ew nikare bi bi bidim û xwe ji qezayê xilas bikin. Mecbûr e qezaya xwe bike. Kî wê kefaretê bide? Ew ê kal û pîrê îxtiyarê ku nikaribe qeza bike, nikare rojî bigire û nikare qeza jî bike, ew ê kefaretê xwe bide. Lê wexta ku karibe qeza bike û nexweş be, î nexweş be û nikaribe qeza bike, kefaretê xwe mesela ya 15 20 milyona bila bide. Çiqas zêdetir bide hê çêtir e. Ê ku însanê nexweş be yanî. Erê, nexweşiya wî ji binî rehet nebe, kal û pîr be. Peki em ê mala îro meselanî ez te bêjim em îro rojî digirin weke ku ez bêjim em em li îş in em rojî digirin vêca keçik in tên çengê aha heta va dira rût in. Û laşê wan xuya dike û dibê em bi rojî ne. Ê. Vêca em bêjin em bêjin ne halo bikin hûn me jî dikine guneh de hûn me jî bi xwe re xira dikin dibê na ya û dibê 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 çi gî nekin ya hûn çi bikin hûn di îş de şixulin em jî dibine şirîkê wa yoksa em nabine şirîkê wa. Ya qebûl dibe. Arot û tazî jî bin rojiya qebûl dibe. Rot û tazî dibine guneh. Dereha. Ê tu jî li wan nemêzê. Ew xwe rût dikin dilê ya. Wate got tu jî bi xwesteka xwe li wan mêzênê gune stû te de jiya. Ha na wala em xwestekê namêzin melûm em çine mêj dikin. Laşê wan xuya dike û şalê wan û çikê wan û çine mêj dikin. Em bêjin ya wan me ber me re neşin em rojî niha me xwe biçikiya teka xwe wilo xwe bilixmênin herin. Şal li wan e weke ku henekê xwe mêjê bikin. Hingî em wilo aciz dibin. Ma ser mêjê de jî ma ser mêjê de jî anano ma ser mêjê de xwe nanuxmênin. Na na amê mala ez bêjime te ha çenge heta va dirane bêje çine mêj dikin. Ya Xwedê ji razî weke ku henekê xwe dikin. Xwedê em ber qiyametê çin em em ber qiyametê çin heya va insana ji va nîna. Ya tu jî li wan nemêzêne sûcê te jî daye li wan nemêzêne. E amê mala em îro ji xwe Niha niha mesela ya pêşiya min Wan nemêzêne. ez ez pê dikim pê re biştexim melûm e înşa. Gera ku gera ku pîreka rût û tazî wê dê neşixule tu jî ji wir derkeva. Ha. Wala nizam Xwedê hinkî wilo xasûm û çî tê de heye. Hinkî xasûm û çî heye em nizanin bê çawa. Bo birdemê neka. Bahana hinceta ji xwe re çêneke derkeve ji wir. Heke tu ji heke tu ji kulê heramiyê ketiya ji wir derkeva. Çima rabûne ser xwe? Erê ame mala. Yazîxanê bû deriye beda me got qey polîs. Migo. Migo. Ame mala. Heke tu ji kulê heramiyê ketiya naxwe ji wê dê tê derkevê. Ji wir derkeva. Ame wilo kina me Xwedê sona me wilo xuya dike. Tamam. E de baş e te naxwe xatê we Xwedê rastiyê bide. Oxir be xatê Xwedê xwe mejêna. Xatê me destê te ame mala. Xwedê teşkirî. Xwedê Xwedê te razî bê. Xwedê ji te razî bê. Gava mala Muslim çîka. Erê. Yekî feqîr be fotra xwe nikar bê bidê. En gorî qeweta xwe wê bide yanî feqîrê çilo mesela. Ew awad bê wela teqrebu zîna Suretê İsra ayet sûdu. İsra öyle şey. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين همه آيتك در حق زنا دجور بيجن ومسلك جور بيجن حكايتك مجور بيجن رب عالمي دو سورة إسراء دا آيتا سهو دوا دا دي ولا تقربوا الزنا إنه كانت كان إنه كان فاحشة وساء سبيلا رب عالمي بنزي زنا نبن زنا تشتكي فحشي چپالي قريجا وريكا گلكي بيسا نزبونا زنای چاوا چه دبی مز رب عالم نگوت یه زنای نک يعني دبی نز ده من خویتا و نز بون معناوی او گو نزی باسکی ریه زنای و بون و نز زنای جیب کن ایجا نزبونا به باسکی زنای و چاوا چه دبی گوت به کچک کره بشتالی te pêre masajlaşmış bê te pêre li devera bigihê hevdû ava ev hemî riyê nêzbûna zinayê ne. Te pêre li deverekê bişuxilê ev hemî nêzbûna riyê zinayê ne. Êca zina tiştekî zehfî pîs e, tiştekî zehfî qirêj e. Rizqê insana dibirê nûra wecihê ser rûyê wî dibê, me'dê wî nexweşik dike. Îca em ê li ser vê zinayê, li ser vê insanê ku bi dora namûsa xelkê dikevin, em ez ê meselekê ji we re bêjim. Yanî ew insanê ku bi dora namûsa xelkê bikeve, çavê wî li namûsa xelkê bê, yanî bila zanibin çavê hineke dî jî, yanî kesin yê li çavê xweha wî bê, ciya wî bê, mekkeyê bê, xaltîkê bê, yanî hineke dî jî bila zanibin ew jê bi dora namûsa wî kevin. Gorojekê zilameka genim difiroşê, genim. Dikana wî ya genim heya, pîrekeke zehfa xweşik, bi husn û cemala xwe tê dikana bê. Ev zilam jî insanekî zehfî salih, insanekî zehfî baş e, hem ew jî û hem jina wî jî yanî her du jî zehf di insane baş in. Te dî şeytan e şeytan zaten roja ku Xwedê Teala wî recm kiriye Xwedê Teala wî kiriye derê gotiye heta roja ku qiyamet rabê ez ê bi dora insane kevim ez ê wa ji riya rast vegerên me ser riya şaş. Îca ev rojekî pîrek ku wilo zehfa xweşik zehfa bi husn û cemal tê dikana vî zilamî bêmagenim heye. Zilam jî hal û lê dimêzêne ku pîrek ke hengî wilqasî a xweşik a, zilam şeytan wî dixapêne dibê were li dep wê yê hê xweşik germê ji vî hê xweşiktir heye. Şeytan niyetayê xira dike. Pîrek jî demekê ew pîrek jî pîreke baş a dibê na dê vî germî bide min. Pîrek fêm dike ku niyetayê xira bi dibê vî germî bide min. Êca kîsik genim bê werhasil bê çilqasî jê tirê xwe ta di diyê de ev zilam destê xwe dibavêje destê vê pîrekê destê xwe hinekî di diyê de pîrek destê xwe dikişêne û diçê ji wir. Xweyta pîrek ji wir diçê ji nû hişê zilam tê serê wî beya xwezka em halo nekiribane poşman bê tobe dikê li wê derê lê ev mesele halo diqewimê. Me'dê wî tirş dibê, mehzûn dibê, dilê wî têşê, di çilom tiştekî halo kiriya, êvarî divegerê malê, divegerê malê xwe ta li dêrî didê, me'dê pîreka wî jî tirş a û li me'dê wî nêxweş a. Dê ma xêr e ma çi bûa me'dê te yî halo tirşî nêxweşka? Dê wela ew zilamê go her ro metrê mey avê dianî devê dêrî, te dît li va bajarê mezin û wa dora Stenbol, Îzmîr û Enqere wa va bajara. Te dît ev metrê demacane hene yê go avê difiroşê tênê devê dêrî. Tênê devê dêrî. Êce dê wela wî zilamê îro wî jî destê xwe da destê min. Wexta got bê destê xwe da destê min, Tiq ew pîrek tê hişê vî zilamê dibê ya mezêna îro mil dikanê bi çavekî nebaş min li wê pîrekê mêza min destê xwe bavê de destê wê vî zilamî jî hatiye destê xwe daye destê pîreka min baş e ku min zêdetir nekiriye yanî min Min maç nekiriye, bi dorayê neketime, min tiştê xirab nekirine, lê naxwe belkî wî zilamê ji îro hatibana, bi dora namûsa min ketibana, îce gerî birayê misliman emanet hey ji xwe û namûsa xelkê hebin, yanî bi çavê xirab namûsa ti kesî nemêzênin, wexta ku win zanibin ku hinek jî yê li namûsa we mêzênin, Vê kesinlikle bila serê we de bê win çi fi'lê bikin yê ê serê we bi dora namûsa kesî nekevin qena kes jî bi dora namûsa we nekevê. Win bimêne di xêr û xweşiyê de va ez ê teslîmî Seyda bikim. Yek bê Ferhatî kanî. Hevalê Ferhat jî îvayê li vê derê ya. Lê ez ne mala me ez jî ez jî hevalê wan ma. Belê belê gelê temaşevana. Va Seydayê kerem kir. Belê eynî wiloyê meseleke zaf xweş li ser vê ayeta pîroz. Va Seydayê kerem kir. Belê eynî wiloyê meseleke zaf xweş li ser vê ayeta pîroz. Meseleke ku wilo qewimî bû ji me re got hevalê Muslîm Xwedê jê razî bê. Xwe Teala bê nêzîkî zinayê nebin tiştekî fahş û çetal û rêke pîs a. Eynî weke vê mîsala ku anî jî ê ku bike yê eynî wilo lê werê kirin jî. Evî zilamî destê xwe avêtibû destê wê pîreka ku hatî dikanê ew kiribû ew xeta kir pey re poşman jî bû. Eynî tiştekî weke wê wilo hate serê pîreka wî jî. Belê gelî temaşevan. Merhaba. Kerem kir. Merhaba aleyküm selam. Buyurun. Hoş Nasılsınız amca? gelmişsin. Nasılsınız? İnternete xwe te girtana ev ya te ve girêdayî me. Buyurun. Nerelisin? Cumartesi hiç satacağım sevini. E? Hava kırsa bir matati hiç sevini. Valla Misêbînê belê canem hatine. Ez zaf nehatime Misêbînê yani zaf kêm careke tenê zaf careke tenê zaf Misêbînê. Ez zaf nehatime Misêbînê. Belê evê ku niha ji me re waz kiriya hevalê Mela Muslim ew jî kurê Muhammed Mustafayê Hacî Sebrî Mala Mehzo ye. Erê. Belê di reşayiyê de tu nimêj bikî nimêja te çê dibe. Ji gundê Kerboranê Xelîlayê me. Gelê temaşevan ma ne besa. Em naberekê nedinê da. Îstirahetekê em ê bidine xwe. Besa Seyda. Ha. Mala we tev dava. Cevaba bî bê Seyda bê alametê qiyametê Qur'anê da. Belê alametê qiyametê Xwedê Teala di Qur'anê de jî hineka dibêje û di hedîsê pêxember de bi giranî di hedîsa de derbas dibe. Alametê piçûk hemû qewimî ne lê ê mezin hê mane, hê çênebûne. Navê Muhammed bo zaroka xwe bikê. Belê navê zaroka xwe em dêne Muhammed. Baş e. Yekî gotê Sîdê Ferhat birin cavê. Baş naxwîne. Wala nizam saet çenda di sihorê de em ê li çenda kevne weşana zindî de nizanim. Leka înşallah me firset dît em ê kevnê de. Gelê temaşevan mala we tev daba. Mêne di xêr û xweşiyê de. Esselam.